Di dû mehên borî de li Goteya Rojhilatê Şamê derdora 329 welatiyên sivîl li ser distê rejîm hevalbendên wê hatine kuştin. Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan di raportekê de hijmara qurbaniyan li Goteya ji 14 mejdara sala borî ta 11 vê mehê. An got di duê mehên borî de işkere kiriye ku 329 welatiyên sivîl li Goteya Rojhilata Şamê hatine kuştin. Heftê û neh ji wan zarok in. Di wê raportê de hatiye ku li Gota û gundewarên wê derdora 305,000 kes li jêr dorpêçeka tund ji aliyê rejîmê ve dijîn. Tora Sûriye dibêje ku di dû mehên borî de 20 komkujî pêk hatine. 17 ji wan komkujiyan li ser distê rejîmê, 3 li ser distê Rûsyayê hatine encamdan. Her li gorî wê raportê ku 43 caran navend û dezgehên xizmetguzariyê hatine armançkirin. Ji wan 6 avahiyên pizîşkî, 4 dibistan, 13 bazarên gilêrî, 8 mizgeft, 2 bixçeyên zarokan, mala sîwiyan, 8 otomobîlên hawarçûnê û otomobîleke heyvasor e. Li gorî jî dirnexwecehî ku ji şeva borî ve bombebarankirin li ser Heresta û bajarên û gundên Qita el Merc ranewestane û di encamê de ziyana canî û madî mezin rûdane.